Selam Balî ji Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Dihokê digel we de ye. Ji bo bizanîn rewşa nexweşên vîrusê koronayê çawa ye û dîsan çend kes mayne di bin kirentîkirinê de. Digel me de berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Dihokê Hemze Rezîkî bû nîtirîn van deng û basa bo me veguhêzî. Me li sînorê parêzgeha Dihokê 12 nexweş hebûn. Heft nexweşê ji wan hatine derêxistin nexweşxaneyê, pêncê ji wan nûketine nexweşxaneyê de ne. Rewşa wan ya saxlemî ya cêgir e. Li sînorê parêzgeha Dihokê me 12 cihên kerentînkirinê tên. Ji destpêka me ku xelk kerentîn kirî heta nûke 1586 kes me yê kerentîn kirîn. Ji wan a 688 kes ê di malê kerentîna de 898 kes li kerentîna taybet derê xistin. Heta nûke li parêzgeha Dihokê 1195 pişkinên taqîgehê me yê dikirîn. Ji wan 1195 kes ew bû ku 12 haletê pozîtîf bûne. Di mahî pişkinî hatine kirin 57 pişkinî bûne ku ew jî spas bo Xwedê ku hemî paqij derçûne û nûke de li sînorê parêzgeha Dihokê bi tenê pênc nexweş mane nav nexweşxane rewşa wan saxlemî cêgir e.